خوندەکارن و ئیرۆ ئەمی وانەیە چارە ji pirtûka zimanê Kurdî waneya çara ji beşa duyem ji pirtûka zimanê Kurdî ya refê pênc em ê bistînin waneya me bi navê Şehîd Peyman. Îro em ê li ser Şehîd Peyman biaxivin. Di destpêkê de şehîd çima canê xwe fîdayî dikin? Şehîd canê xwe fîdayî dikin ji bo parastina welatê xwe û ji bo jiyaneke birûmet ji gelê xwe re biafirînin. Yani em dibêjin şehîd jî mirinê jiyanê peyda dikin. Çima em dibêjin şehîd ji mirinê jiyanê peyda dikin? Ji ber ku xwe dikujin ya jî canê xwe fîdayî dikin ji bo jiyana gelê xwe jiyaneke birûmet ji wa re peyda bikin. Welat tiştekî ku mirov pêve girêda ye. Her mirovek bi welatê xwe ve girêda ye. Bi jîngeha xwe ve bi cihê ku çavê xwe lê vekiriye û lê jiyan kiriye pêve tê girêdan. Yani girêdaneke pir xurt heye. Çima mirov dema ku li cihekî li welatekî xerîbiyê jiyanê dike timî jiyana wî yani dihise tiştekî kêm heye pêre. Dihise ku çi qasî jiyana wî li welatê xerîbiyê xweş be lê her tim bêriya welatê xwe dike. Ji ber ku welat jiyan bi xwe ye. Welatê mirov wateya jiyana mirov xweş dike. Şehîd Peyman ew jî yek ji nav şehîdên Rojavayê Kurdistanê ne. Şehîd Peyman keça bajarê Amûdê ye. Amûdê bajarê rewşenbîran keça Amûdê bi navê Şehîd Peyman ev keç perwerdeya xwe û dibistana seretayî û navîn û amadeyî li bajarê Amûdê qedandiye û piştre ji zimanê Kurdî re kar û xebatên girîn kirine. Zimanê xwe yê Kurdî û perwerdeya a ziman li pêş xistiye û piştre jî di navenda Reşîdê Kurd ya li bajarê Amûdê xwendiye û piştre li bajarê Efrînê ket warê ragihandinê de kar kiriye. Li warê ragihandinê de jî xebateke pir girîng kiriye û dawiyê parastina welatê xwe ji xwe re kir armanc û li ew ê jî riya pekrewanan girt û lê di sala 2014 de ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê Şehîd Peyman canê xwe jiyana xwe ji dest da. Lê em bixwazin bêhtir agahiyên berfireh li ser Şehîd Peyman nas bikin, em ê derbasî pirtûkê bibin û mijara wê bixwînin. Xwendekarin em ê bi hev re vekin ser rûpela pêncî û sisiyan. Di rûpela pêncî û sisiyan de em ê bi hev re bixwînin Şehîd Peyman. Girêdana mirov bi jiyanê ve tiştekî gelekî seyr e. Di nava vê jiyanê de mirov herî zêde bi dayîk, bav, xwişk, bira, heval û xizmên xwe ve tê girêdan. Dibe ku ev girêdan girêdayî jîngeha ku lê mezin bûye û vehesîn û rehetiya ku lê dibîne, tiştê ku mirov dayîk, bav, heval, xizm û jîngeha ku tê de dijî dihundirîne xaka welat e. Lewra welat weke dayîkeke dilovan ji hemûyan re tê hesêb. Ev welatê dilovan bi damarên xwe, giyan û gewdeyê me tîmar dike. Ji ber vê yekê dûrbûna ji welat tê wateya tunebûn û tenêtiyê. Kesên ku li vê yekê serwext dibin ji bo welatê xwe tiştên herî bi nirx û pîroz dikin. Ji bo welat û parastina wî ji neyaran gelek cangorî û pekrewanan berdêlên pir giran û buha dane. Yek ji wan lehengan keça Amûda rengîn Şehîd Peyman e. Şehîd Peyman çavên xwe li bajarê Amûdê warê rewşenbîran li jiyanê ve dike.
خوندنا خوا یا سرتایی ناوین و آمادهی برنگکی سرکفتی لدبستان آموده دقدینه بدسبیکا شورشا روژاوای کردستانی را تف لپینگاوین گوهرتنی دبا. شهید پیمان گاوا دسبیکی تف لخباتین پروردهی دبا. و لناوندا رشید کرد فری زمانی کردی دبا. پاشه وی کاری لپیش دخه او جی مینا ویان امارا و لیلا قاسم خباتین گریدای زانین و پرورده پیشکشی ولاتی خواه دکه. او دبا خمخورا فیربونا زاروکین ولاتی خواه جبو ویکی تید کوشه. پاشی لأفرینی تف لکار و بارین راگهاندنی دبا و خباتین پر بنرخ جبو چاپمنیا آزاد دکه. شهید پیمان ده سالا 2014 ده جبو پاراستنا خاکا روژاوای کردستانی جیانا خواه جدست دا و تف لکاروانی نمران بو. بفی آوائی خوندکارنو ما خوندنا وانا یا خو بداوی کر وكاكو وبهيز وانا يعمل لسر شهيد بيمان ولسر جرينجيا ولات وجرينجيا جريدانا مروف بولاتي ويفا دآخذة وانا يعمل اف رامانا وانا يعمل بقشتي لسر جرينجيا ولات وجرينجيا شهيدان دآخذة امي رامانا خدين رامانا بنجهين آواني جرينجيا ولات جمروفان را و رولا شهيدان ده باراستنا ولات ده گرینگیا ولات جمروفان را و رولا شهيدان ده باراستنا ولات ده رولكا جلك مزنا كو جمرني جيانك برومت جيجالي خورد آفرينن امي بهافر هرن واتي بيفان خونده كارنو هن بيف هنه كو بيشكي زحمتن امي واتي نوان بنفيسينن ده روبلا بنجيو چاران ده ديار كرينا واتين بيفان از جواره بنفيسينم شي سير دي واتيا عجيب دي واتيا تشتكي عجيب يعني بالكيش امي دينن سير يعني عجيب. بيفادن جينجه چيه يعني دردور يعني جهيبو زندي ليدجي جينجه تيواتيا دردور. بيفا خزم يعني مرف يعني آب خال خالتيك متك خزمي مروف يعني مرفيوي خزم يعني مرف. بيفا وحسين ما قو مروف وحسين خود ولات خود دبينا يعني رحتي يعني رحتي أخوان ولات خود دبينا وحسين تيواتيا رحتي. بيفا تيمار تيواتيا ياجي ببورين بريوي بيفا سروخت يعني تيجهشت سروخت يعني تيجهشتن يعني تشتكي فين بك سروخت تيجهشتن. بيفا تيمار يعني خودي كرن تيمار يعني تشتيكو دهيلا مروف جيانا خبر دوام بك يعني مروف نكاره بيكو خوارني بخوا جيان بك دفي كو خوارني بخوا جبو انرجيا ويجي ببش بو كاري بتفقرا بك
و ژیانە خۆ بدۆمینە تیمار خۆدی کردن. پەیوا جانگۆری یعنی جان فیدا. جانگۆری جان فیدا. پەیوا پاکروان تێ واتەیە شەهید. پاکروان تێ واتەیە شەهید. پەیوا لەهەنگ تێ واتەیە قەهرەمان. لەهەنگ تێ واتەیە قەهرەمان. تەمام خوێندەکارنەوە واتەیە پەیواژی مەناسگر ئەمێ هەرن گفتگۆیە وانەیە پرسین وانەیە ئەمێ پرسا بخوێنن وان چارەسەر بکەن لەسەر دەپێ. ئەم بە هەڤرە هەرن ڕووپەلا 55 ئەم بە هەڤرە بەکن پرسایەکێ دبێژە مرۆڤ هەری زێدە بچڤە تێگرێدان. مرۆڤ هەری زێدە بچڤە گرێدایە مەدوانەیە دەدیت کۆ مرۆڤ هەری زێدە بدایک باو خوشک برا خزم و هەڤارên خۆ بە تێ گرێدان یعنی bi derdora xwe ve mirov tê girêdan. Pirsayekê û bersiva wê ev e mirov bi dayik bav xuşk bira xizm û hevalên xwe ve tê girêdan. Pirsa didwa çima welat û dayikeke dilovan tê dîtin. Çima welateke dayikeke dilovan tê dîtin me got ji ber ku welat mirov rihetiya xwe li welatê xwe dibîne ve hesîna xwe di welatê xwe de dibîne. Pirsa didwa û bersiva wê ev e ji ber ku mirov ve hesîn yan jî rihetiya xwe di welatê xwe de dibîne. Pirsa sisiya xwendekarno li gorî te welat tê çi wateyê? Welat tê çi wateyê? Welat ji mirovan re jiyan bixweya. Welat jiyan bixweya çima? Ji ber ku kesî ku dûrî welatê xwe dijî jiyana wan bêwate ye. Jiyana wan nexweş e wekû di hundirê welatê xwe de bijîn. Em ê bêjin welat tê çi wateyê? Welat jiyan bixwe ye. Ji ber ku kesî ku dûrî welatê xwe dijî jiyana wî çi ye? Bêwate ye. Me sê pirs ji guftgoya waneyê çareserkirin xwendekarno û em gihan pirsa 4, 5, 6 ev her sê pirs jî ji were karê malê ne li ser van pirsan bixebitin û hewl bidin ku hûn çareser bikin bi alîkariya dayîk bav xuşk û birayên xwe. Em ê bi hev re herin rûpela 5 û 6 di rûpela 5 û 6 de hîndarî heye em ê wê çareser bikin. Pirsayekê dibêje em ji nav peyvên li jêr wateya peyva sorkirî nas bikin. Peyva sorkirî di hevokê de em ê wateya wê derxînin.
هەڤۆ دەستپێکێ دەبێژە وڵات دارەکە خۆشک و بەدەوە. پەیڤا بەدە و سۆرکریە. تێواتەیە جوان نەخۆشک نەناس. بەدە و تێواتەیە جوان یعنی جوان و خۆشک و بەدە و یعنی هەمان واتەیە دیدن. پەیڤا جوان هەلبژێرن. پرسا ددووە هەڤۆکا ددووە دەبێژە وڵاتێ من بەدەویاتە هەڤرکیە بێ بەدەوبوونە هەیڤێرە دکە. وڵاتی من بەدەویاتە هەڤرکیە بێ بەدەوبوونە هەیڤێرە دکە. پەیڤا هەڤرکیە. پەیڤا هەڤرکیە سۆرکریە و تێواتەیە پێشبازی یان دژبەری یان جوداهی. تێواتەیە پێشبازی. پەیڤا دەستپێکێ پێشبازی یعنی پێشبازیە بە هەیڤێرە دکە. دەما بێژن کەسێکی خۆشک بێ ئەم بێژن پێشبازیە بە خۆشکبوونە هەیڤێرە یان بە بەدەوبوونە هەیڤێرە دکە. پرسا هەڤۆکا سوسیا دەبێژە حەزکردنا وڵات بکار کەد و خەباتی ڤە گرێداییە. پەیڤا کەد. پەیڤا کەد تێ چ واتەیە؟ خەمساری ئان چالاکی ئان دوورکەتن. پەیڤا کەد تێواتەیە چالاکی. پەیڤا ددووە هەلبژێرن چالاکی هەلبژێرن. پرسا ددواشی لە جەموە هەڤۆکن هونێ سەرگیهای بکەن هونێ وان بکەمرێنن یعنی ji hundirê waneyê ji hundirê mijarê ev karê malê xwendekarino. Em ê bi hev re herin rêzman. Em ê bi hev re herin rêzman. Heke tê bîrawa dersa çûyî waneya çûyî me rêzmanê xwe da me peyvên pêkhatî naskirin. Me got peyvên pêkhatî çawa tên bi destxistin ji bi alîkariya peyveke watedar û qertafek sazkir. Peyvek watedar û qertafek sazkir dema tên cem hev ji me peyveke nû saz dikin û wateyek nû didin. Çend peyvên pêkhatî li cem me hene em ê wan binivîsînin û wan ji hev yani beşê wan diyar bikin. Em ê naz bikin kîjan qertafa sazgir û kîjan peyva watedar e. Destpêkê rêzmanê me yê Kurdî di rûpela pêncî û heştê ye. Rêzman rûpela pêncî û heşt xwendekarino. Em li ser peyvên pêkhatî diaxivin. Heke tê bîrawa me digot peyvên pêkhatî ew navdêrên ku ji peyveke watedar û qertafeke sazker pêk tê û me mînak anî me got nexweşxane. Peyva nexweş li halê xwe nexweş e û xane qertafeke sazker e em tînin cem nexweş dibe nexweşxane dibe peyvek nû wateyek nû da. Li ceme hin peyv hene berbank. Peyva berbank dibe peyva berbank ji çi pêk tê? Ji ber zêdekî bank. Peyva ber û bank. Me got ev ber çi ye? Ber qertafek sazker e. Qertafa sazker. û me dersa çûyî waneya çûyî me peyva wek me got nexweşxane. Nexweşxane me got ji çi pêk tê? Ji nexweş û xane pêk tê. Hûn dibînin xwendekarino vê dekê xane çi ye? Qertafa sazker e. Qertafa sazker li cem me xane ye. û divê peyvê de qertafa sazker ber e. Yani qertafên sazker him berî peyvê tê û him piştî peyvê tê. Him li pêşiya peyvê tê û him li paşiya peyvê tê. Dema ku li pêşiya peyvê bi navê wê pêşgir e û dema ku li dawiya peyvê bi navê wê paşgir e. Me got qertafên sazker pêşgir hene û paşgir hene. Di pirtûkê de peyva berçav jî heye. Zê ji we çareser bikin. Peyva berçav ji çi pêk tê? Ber zêdekî çav.
بر زیدکی چاو یعنی واتەیە vê waneyê çi ye ramana wê ji bo ku em nas bikin peyvên pêkhatî çi ne û pêşgir çi ne. Di waneya çûyî de me paşgir me bêhtirî xwe paşgir diyar kirin û di vê waneyê de pêşgir hene û me got pêşgir di pêşiya peyvê tê û paşgir di dawiya peyvê tê. Peyvên li jêr yê rûpela pêncî û heştan berçav, bermal, derdor, serdar, sernûçe ev hemû ji pêşgir û peyvê pêktên. Hûn ê ji xwe çareser bikin bi vî awayî. Berbang bû ber zêdekî bang û hemû peyva bi vî awayî hûn ê çareser bikin. Hûn ê bigihêjin peyveke watedar, zêdekî qertafeke sazger û vê derê waneya me bi dawî dibe xwendekarin û spas dikim ji bo temaşekirinê û hûn bimînin xêr û xweşiyê de.